Têkildarê rewşa li Efrîna dagirkirî ya ku ev şeş sal in dewleta Tirk ya dagirkir û çeteyên xwe hema li Efrînê tiştek nemaya ku nekirine di aliyê hovitiyê de Efrîn a ku weke yek ji bajarên herî xweş yên li Sûriyeyê bû niha weke zindaneke servekirî lê hatiye. Di nava vê zindana servekirî de jî ji bo jinan bi taybet weke cihê îşkenceyê lê hatiye. Di nava pênc salên tenê derbasbûyî de bi qasî 1100 jin li Efrînê ji aliyê çeteyên dewleta Tirkiyeyê ve Hatin revandin û heta niha jî agahî bêje ji 300 jinê nayên girtin tevî vê yekê vê carê çeteyên dewleta Tirkiyê bi nav û îdiayên cuda hewl dide jinan bi dar ve bike, bikuje û vê yekê jî bi kirasê ku li navê dadgehên xwe kiriye pêk têne herî dawiyê çeteyan biryara darvekirina du jinan dan li aliyeke din jî Rêxistina Mafê Mirovan ya Efrînê lîsteyeke navê deh jinan tê de bû parve kir. Li herêma Efrînê ya dagirkirî sûc û binpêkirinên derheqê sivîlan de berdewam in. Bi taybetî çete berê xwe didin jinan. Jin bênavber rû bi rûyê revandin, metirsî û destdirêjiyê tên. Ev yek jî ji aliyê jinên ku karên xwe bigihînin Şehbayê ve hatibûn piştrastkirin. Rêxistina Mafê Mirovan a Efrînê lîsteyeke bi navê jinan li ba çeteyan girtîne bi raya giştî re parve kir. Li gorî wê lîsteyê neh jinên Kurd û yeke Ereb di girtîgeha Efrînê ya navendî de ne. Di nava wan de du jin cezayê bidarvekirinê lê hatine birîn. Li gorî çavdêriyê navên jinên piştî dagirkirina Efrînê sala 2018 hatine revandin û girtin wiha ne. Kewzer Hemade ji pênc salan ve girtiye û cezayê zîndanê yê heta hetayê lê hatiye birîn. Şemse Yûsûf jineke ereb e, ji pênc salan ve girtiye û cezayê zîndanê yê heta hetayê lê hatiye birîn. Leyla Yûsûf ji pênc salan ve girtiye, 15 sal cezayê zîndanê lê hatiye birîn. Emîne Bekir Sultan ji du salan ve girtiye û deh sal ceza lê hatiye birîn. Nûra Seydo ji du salan ve girtiye û heşt sal ceza lê hatiye birîn. Fatma Xelîl Usman ji çar sal û nîvan ve girtiye û heft sal ceza lê hatiye birîn. Îman Xalid Kinco ji sê sal û nîvan ve girtiye û heft sal ceza lê hatiye birîn. Xezale Selmo ji sê sal û nîve ve girtiye û heft sal ceza lê hatiye birîn. Xalid Fewzî ji sê sal û nîv ve girtiye û heft sal ceza lê hatiye birîn. Mîra Seydo ji şeş salan ve girtiye. Komîteya Lêpirsînê ya Navdewletî ya Serbixwe bi Sûriyê jî dawiya Îlûna 2021 an raporek belav kir û ev tişt tê de anî ziman. Jinên di girtîgehên çeteyan de rastî destdirêjî û tundiya zayendî tên û bi sûcê şer bi nav kir.